Sibe 19 Tîrmehê ye salvegera Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ye, şoreşa ku li cîhanê deng veda. Fedekariyên ku ji bo şoreşê hatine kirin wê îsal jî weke her sal li gelek bajaran pîrozbahî werin darxistin. Gelek hunermendên Kurdistanî û komên hunerî yên stran û govendê beşdar bibin. Ji aliyê tev çanda Rojava ve navê hunermend, koman, cih û demên şahiyê hatine belavkirin. Şoreşê da şoreşek dil me da canê jinê.